Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyuhen nebiyyu Ey pêxember. Erê Xwe Teala ji pêxember re dibêje lê di zatê pêxember de yanî ji ma mislimana hemûa re dibêje. Ey pêxember. Îza tellaqtumun nîsaa Wexta ku we xwest pîreka berdê yanî te xwest pîreka xwe berd bidê fetelliquhunne li iddetihinne Wana di iddê wana de berdin. Yanî di wextê iddeyê de. Yanî di dema paqijiyê de. Ne di heyza de. Ne ku wextê ku pîrek di heyza de bê wê berda. Bila tahir bê, ji heyzê xwe tahir bûbê û tahirbûneke ku hê te dest nedayê de. Bi hemle çi? Divê ne bi hemle jî bê nan? Ne, pîreka bi hemle jî tê berdan. Tê belê sê. Ha, belê pîreka bi hemle jî tê berdan. Belê sê. Wa ehsul iddeta û iddê xwe jî muhafaze bikin. Idda ew hêjmara ku piştî berdanê pîrek mudetekî disekinê heta ew wext derbas nebe pîrek nikare herê mêrekî xwe yê dî bike û di vê navberê de zilam kare dîsa lê vegerê hê ku idde ne xilas nebûbê. Mesela heta ku pîrek sê cara bikeve heyza de ya sê cara tahir bimênê Ev iddê pîrekê ye. Yanî pîreka ku hate berdan sê heyza yan jî sê tuhra, sê cara paqijiyê bibînê yan sê cara heyza bibînê piştî ku ew dît ji nû îdî karê herê mêrekî xwe yî bikê. Hê ku ev yanî qederê sê heybûnî tiştekî wilo dikê yanî hêjmara wa bi roja bi heyva baş nizanim sê heyz ya sê tuhr. Û zanibin hesabê xwe zanibin. Wetequllaha Rabbekum û ji wî Allahê ku Rebbê we ya bi teqwayiya wî bikin, jê bitirsin. Bêemriya wî nekin. Û la tuxrîcûhunne min buyûtîhinne wan pîrekê ku we berdan jî ji malê wan dernexin. Û we la yexrûcne bila ew jî dernekevin. Yanî pîreka ku hate berdan yê wî iddeyê xwe di mala mêrê xwe de wê derbas kê. Win wa ji mal derneyêxin. Te wê berdan jî bila di nav malê de bê. Ew bi xwe jî bila dernekevê. Bila neçê mala bavê xwe. Bila neçê maleke dî. Bila li mala mêrê xwe bê. A li wir bê. Berdayê sêda cem zilamê xwe bê. He? Berdayê cem zilamê xwe bê sêda. Erê. Wê berdaya wê di wê malê de bin. Fêmû? Ji bo çi? Ha dibê ku tê heqê wî heye ku dîsa vegerê. Di wî ideyî de wextê ku li ba hevdû bin hate dî le poşman bû. Êdî zilam bê el te vegere ha. A dîsa te tênime bin nîkaha xwe. Ava dîsa bû jina wî. Ne hewcê mehreke nû ye. A ne hewcê mehreke nû. Di navbera vî sê sê heyvî de. Êwa bila li ba hevdû bin hate dît bi hev şîrîn bûn. Hate dît li hev poşman bûn. Erê. Lê wextê ku çûn jev dûr bûn, êdî wê jev dûr bikevin. A. Na xwe bila ji mala xwe dernekevin, win jî wa dernexin îlla en yatîne bi fahîşetin mubeyînetin. Îlla wextê ku fahşayîka eşkere bikin. Wextê ku tiştekî ne li rê va pîreka kir win karin wa derxin. Aha. Ve tîlke hudûdullahî. Ha avana ev jî hudûdê Xwedê ne. Mezê Xwedê Teala dibê wa di iddê wan de wa berdin. Û Xwe Teala dibê wa ji malê wa derneyêxin. Mezê Xwe Teala sînorek danî. Vî sînorî derbas neka. Êdî ne ev tenê sînor in, Quran hemû sînorê Xwedê ne. Bê çilo her dewletekê anayasa wê heye, tu kîjan madda wê anayasayê tu biperçiqênê, li gorî wê maddê tê cezakî bixwê. Ne wilo êdî cezayê giran hene yê sivik hene. Mesela madda trafîqê de Dibê got tu ereba xwe li filan deverê parq bikê û ne cihê parqê ya. Ev der mesela ez ê bêjim 100 milyon. Lampa sor da di wê yasayê de gotiye lampa sor tu derbas bikê cezayê wê 200 milyon e. Êdî madde ne diyê wê anayasa dewletê hene. Tu wan madde îhlal bikê kuştin jî cezayê kuştinê jî wê bidine te. Aha. Yaw hudûdê te hene hudûdê Xwedê jî hene. Wa men yeteadde hududallahi, Kesê ku hudûd û sînorê Xwedê derbas bike feqed zaleme nefsehu, wî neheqî li xwe kir, wî zulm li xwe kir. Lewra wê cezayê wê zulma xwe wê bikişênê. La tedrî, heydî çima dibê wa ji mala wa derneyêxin? Got la tedrî tu nizanî, leallallahu yuhdisu ba'de zalike emren, dibê ku Xwedê Teala piştî vê re tiştekî çêkê, yanî hejêkirinekê, meylekê, Poşmaniyekê. Dibê ku dîsa bixê navbera wan de. Belê.